Bismillahirrahmanirrahim. Ji bo van kesê ku dibêjin em ê ji Îslamê re xizmetê bikin, weke van alimê diyanetê, van terîqet û cemaetê ku bi dewleta taxût ê va partiyê siyasiyê laîqê demokratîk komûnîstê sosyalîst ve girêdayî ne. Divê ku ne di bin kontrola vana de be em nikarin ji Îslamê re xizmetê bikin. Em mecbûr in. Û ji van Kurdê me got bê ne bi vê layîqliqê û demokrasî û komûnîzmê û sosyalîzmiyê bê û ne va partî û rêxistinê me û orgutê me bin mafê Kurda nayê bi destxistin. Ez dixwazim ji jiyana pêxemberê ummetê, pêxemberê Îslamê Muhammed aleyhissalatu vesselam Nimûneyekê bi bîr bênim. Pêxember aleyhissalatu vesselam 13 sala li Mekkehê dawa Îslamê kir. Teblîga Îslamê kir. Di binê wê qa îşkenceyê de gol wî û li sehabiyê wî dihate kirin. Sê sala embargo li ser wa hate danîn. Embargoa tîcarî û ya hemû hawayî, ya xwarinê û ya qutbûnê. Di gel vê ya jî teklîfa serokatiyê jê re hate kirin. Got were bibe serokê me. Serokatî qebûl nekir. Got em ê te bikine zengînî xwe em ê mal di nav xwe de kom bikin qebûl nekin. Got tu pîreka dixwazî em ê pîreka bidine te qebûl nekir. Yek şeqamek, yek darek, yek kevirek jî mucadeleke şerî bi kafira re nekir jî 13 sala teblîg, teblîg, teblîg bi ziman cîhad kir. Di netîceyê de û terka welatê xwe jî kirin, mal û milkê xwe û serweta xwe, her tiştê xwe ji wa kafira re hiştin. Dev ji welat qeran çûne Medînê 500-600 kîlometre. Li wê dê dewleta Îslamê ava kirin. Piştî wê salekê neketî navberê de çûn ku hene pêşiya kerwanê Qureyşiya ê Ebû Sufyan ku hingî ew mal û milkê Mislimana te birbûne Şamê ku ji xwe re bifiroşê firot bûn û di vegerê de Pêxemberê aleyhissalatu vesselam 300 sehabiyê xwe ve bê sîlah û bê ah haziriya herbê çûne pêşiya wa ku wî kerwanî Di bedêla malê xwe de dest dêne serê ji wa bistênin. Allah Teala li wê dê herba Bedrê çêkir. Herbek çêbû. Tirs kete dilê wan kafira da, zafer da wan Müslümana û digel ku ne niyeta herbê jî bû. Mezena, İslamê ji xwe re bikine nimûne û ornek. Gelî Kurda û gelî alimê diyanetê û felan dev ji vê sîstema taxûta ber.